Şopdar û şopînerê şehîdan, dildar û evîndarên felsefa netewa demokratîk, meyvanên xweşewîst, her kesê li vê holê hazir û amade, bi hêviya serkeftinê û bi pêşerojeke ronahî di jiyaneke azad û aram de li ber dengê ritm û awaza tivinga destê gerîlayên azadiya Kurdistanê ji kûrahiya dilê xwe em silav û rêzê xwe pêşkêşî we hemiyan dikin û hezkirina xwe pêşkêşî we dikin, em bêjin hûn ser sera û ser çava hatin. Hildin alame Kurdî qehreman Milletê me hay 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 Amed û Botan Zaxo Çeçîlan Dilê Kurdistan Amûda me. Zîwer Elî Hevserokê Saziya Malbatê Şehîd a bajarê Amûdê gundewarê wê na. Ji xwe îro rojek dîrokî yê, rojekî 15 Tebaxê rojek vejînê yê ji bona tevaya gelê Kurd û ji bona mirovahiyê hemî jî. Ji ber ku 15 Tebaxê warteya wê na pir fire yê û dîrokî yê. Ji ber ku dijminê gelê Kurd taybet li ser gelê Kurd qetil'am hatin meşandin, tinekirin meşandin, hemû rengê eşkenca û sîlehên giran daliyê gelê Kurd de dan meşandin. Heyanî bi hereketê Kurd jî tinekirin, serokê wana, rêberê wana yê wê çaxê ew şeniqandin, bi dar vekirin. Yanî bi giştî xwestin ku nasnama gelê Kurd ji dîrokê derxin. Yanî Kurdistan ji xerîta dinyayê jî karibin derxin. Li kêleka wê na piştî sedsalên bîsta ku em ketin qirnê bîsta û 21an de piştî derketina felsefakî nû, jiyanek nû di bin navê felsefeya Rêber Apo de ku hat derxistin, karîbû rojek wek îro di salê 84a de çawa qetil'am li ser gelê Kurd hatibûn tinekirin, karîbû ew tirsa ku li ser gelê Kurd hatibû tinekirin di 15 Tebaxê de wê tirsê hemî bişkîne û rake. Ku bibêje êdî gelê Kurd heye û wê tu hêz û tu quwet ku karibe gela ji holê rake tune ye. 15 Tebaxê warteya wê na ku mirov karibe şirove bike bi rastî dîrokek jê divê. Ji ber ku 15 Tebaxê ne tenê bi aliyê eskerî yan jî leşkerî tenê xwe da naskirin, bêtirî xwe di aliyê siyasî de, di aliyê çandî de, di aliyê exlaq de, di aliyê hebûna hemû gelan de, di aliyê baweriya de, di aliyê morala de, di hemû awayî 15 Tebaxê rolekî bi vî rengî lîst. Em jî wek gelê Kurd wek kesayetekî em karibin diha bêtir li ser xwe bisekinin, gava bavêjin ji bona ku em karibin di demê pêş de bibin bersiv ji bona tevaya gelê xwe û ew jî bingehê wê na wê 15 Tebaxê be. Navê min Munewwer Xalid, hevseroka PYD'ê ya navçeya Amûdê. Ji xwe hûn dizanin îro 15 Tebaxê ye. Em jî wek gelê Bakurê Sûriyê tevayî em bêjin Bakurê Sûriyê îro seraser daketiye qada roja 15 Tebaxê pîroz dikin. Em jî 15 Tebaxê serî dir Rêber Apo li şervanê serê çiyê, li girtê zindana her kesê dilî wî ji bo azadiyê lê dide em li wan pîroz dikin. Ji xwe roja 15 Tebaxê rojekî nû yî ji bo gelê Kurd. Îro ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo tevayî gelê bindest bû rojekî nû, bû rojekî pîroz, bû rojekî her kes xwe tê de îfade dike, her kes tê de jiyan dike. Ji ber vê yekê em dibêjin xwedîderketina roja 15 Tebaxê xwedîderketina li mirovatiyê yî, xwedîderketina li nirxê pîroz e, xwedîderketina ku îro pêşengê me li himberî dijminekî dektator, li himberî dijminê ku Kurdistan kirin çar perçe. Ji bo vê yekê rojekî pîroz e, rojekî bi wate ye. Demê em dibêjin 15 Tebaxê êş û azarê gelê Kurd tên bala me re. Demê ku dewletê Kurdistan kirin çar perçe, xwestin gelê Kurd ji holê rakin. Bi vîna sîleha 15 Tebaxê. Mîna hevalê Egîd Mehsûm Qor Qemas îro bû ronayek li hemî cîhanê îro dengê xwe veda. Ne tenê em bêjin li her çar perçeyê Kurdistanê, îro li tevayî cîhanê gelê Kurd bi vê fîşeka yekemîn dengê xwe veda. Îro heger em behsa qehremantiyê dikin ji vê rojê girt. Rojekî ku pêşengê wê qehreman bin wê ev rojaya hero rojê wê pîrozbahî bin. Hemî rojê wê tekoşîn û serhildan bin. Îro em li Rojavayê Kurdistanê her bajarê Kurdistanê em bêjin seraserê Rojavayê Kurdistanê qed gel daketiye qada. Vê rojê rojekî nûbûnê ji xwe re dibîne. Dîsa jî em dibêjin roja 15 Tebaxê rojekî nû yê, rojekî vejînê yê. Em li malbatê şehîda, li Serok Apo, li her kesê dilî ji bo azadiyê lê din em pîroz dikin, em dibêjin spas. Yan Kurdistan yan neman helbestan roja me ye Yan Kurdistan yan neman.